Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Şopîner em li pêşberî we ne. Girîngtirîn mijarên di rojevê de em ê bi we re parve bikin, bi mêvan û nûçekanê xwe li qadan de nîqaş bikin. Destpêkê em ê ser mijarê xwe ji we re diyar bikin. Her du hunermend Comerd û Deniz Daman got berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê û der beşdarî çalakiyan dibin. Di mijareke din de li taxa Enteriyê ya dikeve bajarê Qamişlo de pirsgirêka paqijiyê derketiye. Di mijareke din de bi mizgînî di demeke nêz de koçberên Serê Kaniyê vedigerin bajarên xwe. Di mijareke din de li bajarê Hesekê pirsgirêka kehrebê didome. Em derbasî berferên mijarê xwe bibin. Dubare silav temaşevanên Rojava TV em ji yekê dest pê bikin. Berî salvegera çardemîn ya şoreşa 19 Tîrmehê her du hunermendên welatparêz û hêja Comerd û Deniz Daman got berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê da ku beşdarî şahiyên pîrozbahiya salvegera çardemîn ya şoreşa 19 Tîrmehê her wiha got çi çalakiyên Rojavayê Kurdistanê di vê demê de çê bibin beşdar bibin. Her wiha derbasî beşdarî şahiya sala duyemîn ya xwendinê ya peymangeha bilind ya hunerî li Rojavayê Kurdistanê. Jixwe ev di ji destpê ji berî roja salvegera şoreşa 19 Tîrmehê her du hunermend berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê û êdî beşdarî pîrozbahiyê bûn. Hin stran gotin li bajarên Rojavayê Kurdistanê weke Qamişlo û Hesekê. Her wiha niha jî hin çalakiyên ku li Rojavayê Kurdistanê têne lidarxistin, her du hunermendên hêja beşdar dibin. Hunermendên ku li dervî welat dimînin di gelek çalakiyan de bi welatparêzî bi kedek ku berê xwe didin Rojavayê Kurdistanê da ku ew jî di nava gelê xwe de em bêjin şahiyên pîroz, şahiyên pîroz weke Şoreşa 19 Tîrmehê her wiha çi şahiyê din bin ku girêdayî Rojavayê Kurdistanê beşdarî wa şahiyan dibin û êdî ew zengîniya hunermendiyê û her wiha çawa bi hev re karibin wa çalakiyan li dar bixin. Di pêvajoya berxwedana Rojavayê Kurdistanê jî hin hunermend berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê ji bo piştgiriya gelên xwe ev jî gavên pir girîng û di cihê kêfxweşiyê ye em bêjin ji bo gelên Rojavayê Kurdistanê. Niha jî ez ê bi awayekî zindî berê xwe bidim hevkara min Bêrîvan Qasim ji bajarê Qamişlo tevî min dem baş Bêrîvan qewet be. Bêrîvan her du hunermendên hêja Comerd û Denîz Demango berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê hin çalakî li dar xistin derbas di beşdarî şahiyên salvegera çardemîn ya 19 Tîrmehê yanî gavên pir girîng e ku hunermendên Li dervî welat dimînin berê xwe din Rojavayê Kurdistanê cihê kêfxweşiyê. Tu dikare hin agahî derbarî bernameyê her du hunermendan tu bi me re parve bike, kar û xebatê wa wê bi çi awayî be, beşdarî çi çalakiyan bin û helwestê wan jî tu bigire, kerem bike Bêrîvan. Belê Aras, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan û ji kesê ku anha li me guhdar dikin. Ji xwe me dît jî beriya em bêjin roja 19 Tîrmehê her du hunermendên Kurd hatin vê derê berê xwe dane Rojavayê Kurdistan ji bo ku tevlî şahiya 19 Tîrmehê bibin. Rastî jî me dît wekî bajarê Qamişlo çawa hatin vê derê û stranên şoreşgerî êdî ji gelê xwe re pêşkêş kirin. Her wiha li Kobanê jî ji xwe anha ez li navenda tev çandê me ku êdî li vê derê em bêjin hunermend hatin vê derê xwestin ku em bêjin riya ragihandinê re peyameke xwe bidin ji xwe li ser daxwaza wan jî me berê xwe da navenda tev çandê ji bo ku em jî werin vê derê ji xwe me dît jî êdî di roja 19 Tîrmehê de peyamên xwe yê çawa dan xwestin ku werin Di vê roja girîng de, roja em bêjin salvegera Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku werin vê derê ji bo ku êdî em bêjin tevlî nava şahiya bibin rastî jî bi hest û moralekî pir xweş hatin vê derê û tevlî nava wan şahiya bûn. Ji xwe me dît jî bi stranên şoreşgerî jî ev şahiyana li vê derê pîroz kirin. Rastî jî hestekî pir xweş li cem Gelê vê derê çêbû ku êdî hunermendin ewqas qedirbilind hatine vê de û berê xwe dane em bêjin vê derê di rojeke ewqas girîng û taybet de ku êdî roja 19 Tîrmehê wekî salvegera em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistan e. Ji xwe anha jî yek ji wan hunermendan li gel min e. Ez dixwazim rastirê peyama wî jî werbigirim. Ez bizanibim bê armanca hatina wan li vê derê çi bû. Birêz Kerem bike vê derê. Tu bi xêr hatî Rojava. Sax bim, hûn jî bi xêr hatine. Sax be, spas dikim. Îro hestên we çi ne hûn hatin Rojava? Taybet ez bibêjim di roja salvegera şoreşê de. Berê wek we jî got em jî spasiya we dikin ji bo Rojava TV. Rastî jî rojev tijî, têr û tijî û girîng e bi wateyî. Nozdeh Tîrmehê ji bo gelê Kurd û heta gelê Kurd derbas dike qada cîhanî de nozdeh Tîrmehê gavekî pir girîng û giranbiha avît. Nirxê şoreşa Kurd li vira hat avakirin, netewa Kurd vira hat avakirin, ruhê netewî li vira rojava hat avakirin. Destpêkê de ruhê netewî û hestê netewî li Kobanê destpêkê hat avakirin û tevayî Rojavayê Kurdistanê belav bû. Ji bo me nozdeh Tîrmehê gavekî pêngavekî nû bû. Me me hewl da ku em ne tenê em tenê şer dikin em bedewiya jiyanê ne. Jina Kurd bedewiya jiyanê yê, nirxê Kurdan berxwedana Kurdan ji bo mirovahiyê yê. Kurdan vira herî qirejiya dinyayê li Rojava paqij kir û li teva dinyayê paqij kir. Bedelekî pir pir giranbiha da û gelê Kurd ne tenê ji bo netewa xwe, ji bo nasnama xwe, ji ber ku ev qirêja ku Rojhilata Navîn hatibû avakirin bi destê tevayî cîhanê hate avakirin û şand şand Herêma Kurdistanê. Em viya baş zanin. Ji ber wê jî nirxekî pir mezin hat dayîn. Ji ber wê jî nozdeh Tîrmehê serî da li gelê Kurd û li jina Kurd pîroz bi. Divê ku nirxê jina Kurd bê parastin di nozdeh Tîrmehê de. Nasnama jina Kurd bê parastin. Em karê viya bêjê û nozdeh Tîrmehê em jî hatin wek çend hunermend tevî çend bernama bû. Em jî gelekî bi hêcan bû bi rastî. Him hêcana vir him pîrozbahiya vir tişkî nû me de da avakirin, hestekî nû me de da avakirin. Rojava tu biwê newê her gavek, her qadek cihê şehîdayî, cihê berxwedanê yê. Gelê me jî li vira bi sala dorpêşkirî ma. 14 sal ber xwe da heta roja îro. Gelek xêrnexwazê Kurda henin. Yanê ê ku li cîranê Kurd in ne xêrxwaz in. Dijminatiya Kurda dikin. Ji ber wertî gelê Kurd tu axa kesî bin pê nekiriyê, mafê kesî nexwarî. Me tenê xwestiye em wek mirov bijî. Em ser axa xwe em jî wek rengîgehekê li ciyê xwe bê jiyankirin. Lê em dibînin xêr xêrnexwaz pir in. Naxwazin miletê Kurd wek însan bijî. Dixwaze em her bin bindestiyê bijîn. Birêz bernameyê we demê bê de tiştek heye li vê derê Rojavayê Kurdistan ku nêşcahî an jî konserta li dar bixin an na? Belê em ji rast e em ji bo minasebeta nozdeh Tîrmehê hatin. Em tevlê bernameyan bûn. Lê bes em hewl didin ku em derfet bibînin ku em çi nîqaş be, çi bernameyê televîzyonê be, çi hefleyê ku cuda hebe em tevlê bibin. Hêvîdar em ê kanibe ji derveyî nozdeh Tîrmehê hinek bername jî em ê çêkin, rast e em ê tevlê bibin. Em hêvîdar in em têr û tijî bi em û em ji vira weke em enerjiya baş bistîne û em herin. Ez dixwazim tu ji min re stranekê bêje, stran te stran straneke te yî pir navdar taybet em bêjin ku gelê Kurd jê hez dike di riya kenala me re ji bo ku her kes te temaşe bike. Belê ez ez bawer im hûn behsa strana Delalê Qiriçdaxê dike. Erê ez ê ji we neşikînim ji bo xebatkarê Rojava TV û hemû temaşevanê Rojava TV em bêjin. Em ê bendek strana Delalê Qiriçdaxê bêjin. Belê em we naşikînim. Ay delalay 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 delal Were delal min diyara diyarê Selwîne Tave ketiyê Qiricdaxa şewitî gulê bavê mam delal rengîne Tîrêjek xwe berday welatê boz heway welatê cûlê beriya bavê bozîne Qasîda xelkê rêwî welçîne Qasîda min û xelkê delal çelê mibareka havîna Prîskê berfê peşkê baranê helkîna bayê xerbîne Xwedê û miradê ne ji dil bi biraja xa goran ra bimîne. Way were dila lawiko çiya sar ji berfê ra Zozan xweş e ji kêfê ra Qirişda xweş e ji koçeriyê ra Xwedê û miradê ne ji dil bi biraja xa goran ra bimîne Ay delalay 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 delal. Deng li dinê be gelek spas ji bo te. Spas xweş ez dixwaz vê jî bêjim ji ber ku em jî wek hunermend pêwîst e em viya jî bîn ziman. Îro salvegera şehadeta hunermend Şehîd Serhat e. Em bejna xwe li ber hemû şehîdê Kurdistanê taybetî di qada hunerê de yek jê Şehîd Serhat û hemû hunermendê ku di şoreşa Kurd de cangorî bûne. Em ji bo Şehîd Serhat bejna xwe teveyîne. Û Şehîd Serhat ji bo me nirxek e, ji bo me em bêjin qada avakirina hunerê bû. Em bejna xwe ber Şehîd Serhat ditewînin. Gelek spas bûna te û beşdarbûna te. Spas dikim, spas. Belê ji xwe anha jî hunermend Comerd Hozan jî li gel min e, kerem bike vê derê. Birêz tu bi xêr hatî Rojava. Ji xwe îro li ser daxwaza we jî we got bila em bêjin kanalên ragihandinê werin vê derê îro hûn çi peyamê didin? Îro ji bo Rojava. Wellahî Rojava behra mirovahiyê ye. Tekoşîna Rojava Ewladên miletê Kurd yê Rojava û çar parçeyên Kurdistanê li vê dera ked û emek dan. Yanî ronahî li Rojava derbazî gerdûnê bû. Rojava nêzîkî 40 50 saleke tekoşîna ki em bibêjin bi hezaran deh hezaran em bibêjin şehîdan Û Rojava mîna ku sembolîkî Serokatî dê dibêje em bahara mirovahiyê ne. Ji girê mirazan bigire 12,000 sal berê hetan roja îro nirxê temamî mirovahiyê îro li vê derê û temsîl dike. Û mîlyonan karkerên dinyayê piştgirî xwe ra kiriye feyz. Em bibêjin bi hezaran enternasyonalê dinyayê Û ketiye nav bi rojava, bi gulîlkên bi tîrêjên rojava û şiyar bûne. Ji bo wî jî mîna ku bihara mirovahiyeke îro têkoşîna ku li vê derê û em bibêjin serkeftina vê derê bûye nirxê mirovahiyê. Birêz ez dixwazim di riya straneke kurt re di riya du deqeyan re tu ji me re straneke û temaşevanê me re bêje ji bo ku em bernameya xwe li vê derê bi dawî bikin. Car caran ji bo Xuda ketin li Kerbela, car caran ji bo însan ketin çarmixa Îsa, yek caran hember de heq bûn hesinkar Kawa, îro li ser Zagrosan bûn mî'raca însan. Roja şah merdan in çar aliyê Kurdistan, destpêk welatê xwe jîn bikin hemû cîhan. Gelek spas bûna te, deng sax be. Gelek gelek spas dikim, serketin ji we re. Û ji televîzyona Rojava re û xebatkaran re hemûyan re silav û hurmetê xwe nîşan didim. Gelek spas. Belê Aras xwe bi vî awayî bû. Rastî jî mirov pir kêfxweş dibe dema ku hunermendek ji derve were di rojên wiha pîroz de, taybet em bêjin di roja em bêjin nozdeh tîrmehê de ji xwe di demê bê de jî wê gelek konsêrt, rêzeçalakiyên cûr be cûr werin lidarxistin wê hunermend hemû beşdarî nava wa bibin. Belê Bêrîvan zor spas ji bo te û her du mêvanên ku tevlî te bûn. Rastî bi hatina wa Rojava ronî bû. Rastî hunermendên lo hêja ku zengîniyê didin hem ku hevgirtina hunermendan, hevgirtina gel û hunermendan vî awayî zor spas ji bo te. Hevkara min Bêrîvan Qasim Bawekî Zindî ji bajarê Qamişlo tevlîn bû. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de em behsa taxa Enteriyê bikin ya ku dikeve rojhilatî bajarê Qamişlo de li wê derê hin peyam ji me re hatin her wiha têkilî ku gelên taxa Enterî ango şêniyên taxê ku bi me re têkilî kirin behsa pirsgirêka paqijiyê dikin li taxa Enteriyê. Li wê derê dibêjin ev demeke nêzî mehekê ku erebeyên paqijiyê derbasî taxê nebûnin. Vê aliyê dî jî me xwest em jî weke kamîreya Rojava TV em berê xwe bidin taxa Enteriyê. Her wiha li wê derê bazara em bêjin Elhal heye. Li wê derê gotin ji ber gelek çop zêde bûye ama erebeyên paqijiyê dereng dimînin. Her mehekê carekê din berê xwe didin taxê. Ev jî Rexne û nerazîbûnên şêniyên taxa Enteriyê bûn û daxwazên wan ew in ji aliyê peywendîdar bi taybet Şaredariya Giriya Bajarê Qamişlo bi awayekî lezgîn mudaxele bike. Derbarê vê mijarê de da ku em bêhtir hûrgiliyên vê mijarê nas bikin bi awayekî zindî hevkara min Novîn Elî tevlî min dibe. Dembaş Novîn qewet be. Novîn yanî hin şêniyên taxa Enteriyê bi me re têkilî kirin dibêjin Pirsgirêka paqijiyê li taxê derketiye. Yan dikare hûrgiliyên vê mijarê ji me re bêje çi mijar e, çi bûye, pirsgirêka paqijiyê bi taybet di ku derê derketiye, çima şarederî naçe û erebeyên wê naçe wê derê çopê nade hev. Kerem bike Novîn. Belê Aras, silav ji bo te û ji bo hemû temeşevanan. Ez niha ji yek kolanê ku nêzî bazara Elhal ya bajarê Qamişlo ye. Weke ku di dîmen de pişt min xuya dike dîmenê çopê hene. Çop bi awayekî nesererastkirî, bi awayekî bêrêkûpêk di nava kolanan de, di nava kolanên Şaxî de hem jî yên bingehîn de ku di nava ku nêzî bazara Elhal kom bûye. Ji xwe jî em niha di werzê havînê de ne jî çop jî bi awayekî rojane ji aliyê welatiyan ve tê komkirin jî welatî jî bi gilê û gazinê jî weke ku li ser zimanê welatiyê Taxa Enteriyê anîn ser ziman ku em wekî kamîreya Rojava TV berê xwe bidin bazara Elhal da ku em wê dîtina çopê, komkirina çopê, behna wêna em bibînin bê welatiyên kolanê jî bê rastî çi zehmetiyan tên ji xwe gelek gilî û gazinên wan hebûn jî me dixwest em him helwest hem jî nerînên wa di derbarê komkirina çopê û behna çopê de bigirin jî. Lê hin pirsgirêkên derketina li ser weşanê hebû. Me jî ev pirsgirêka wan berçav re derbas kir jî. Lê wekî daxwaz dikirin ku di zûtirîn dem de jî Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo bi karê xwe ve rabe. Ji xwe ev heyama mehekê bû ev kolan hem jî bazara Elhal ji paqijkirina ji aliyê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo ve bêpar mabû. Rastî gelek zehmetiyan dihatin. Gihişte astekê ku êdî nema çareyek jêr dihate dîtin jî êdî çopê di nava bajar de dişewitîne. Ji xwe niha li gel min li kêleka min dibistan heye. Li kêleka din jî bazara Elhal heye. Tê de sebze û şênî tê firotin bi awayekî rojane. Li vir jî li kêleka min Wekî firoşgeheke biçûk ji nanê tenûrê heye. Ewaya jî bi awayekî rojane nan ji welatiyan re çêdike. Beramberî wê jî dîtina çopê heye. Ji xwe komkirina çopê hem jî behna wêna gelek zehmetiyan, gelek pirsgirêkan bi xwe re derdixe. Hem jî pirsgirêkên nexweşî bi xwe re derdixe, kêzikan derdixe. Dinya jî havîn e bi rastî. Ev menzer Menzerekî cuda ji jîngehê dide xuyanîkirin hem jî ne dîmenekî şaristanî ji bo bajar dide xuyanîkirin jî. Daxwazê welatiyan jî ew bû ku di zûtirîn dem de şaredariya ya gel ya bajarê Qamişlo bi karê xwe ve rabe wekî bernameyekê jî ji bo erebeya çopê derbixe da ku bi awayekî rojane rastî gelek zehmetiyan newî ku çopa xwe jî derxin. Serê kolanan da ku erebeya çopê rajide. Ji xwe berî ku em dest bi weşana xwe ya zindî bikin jî wekî sutfeyekê jî yek ji endamên Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo rastî me hat ew jî birêz Xalid Mûrad bi wekî amar li ser zimanê wî sozek da me biriya televîzyonê ku wê di zûtirîn dem de ev pirsgirêk wê were çareserkirin jî pirsgirêka ku derketiye ku ev heyama mehekê jî bazara hal jê bêpar maye ew bû ku ew Dîtin û komkirina çopê ya ku di milê taxa Elayê û hem jî taxa Cumeyê de ew ew komkirina çopê ya ku dihate şewitandin ya ku bi awayekî zêde li ser hev kom bûbû weke pirsgirêkekê ji xwe kampanya Arvion wekî projeyekê li wê dê deynabû lê êdî ji ber ku ev proje di nava wê û di nava şaredariyê de hate qutkirin êdî neçar man ku vê çopê projeya wêna hilbigirin. Li taxeke din yan jî li çoleke din, gundewarekî din ku girêdayî bajarê Qamişlo be, gotin. in ku em bi vê pirsgirêkê re mijûl bûne ji ber vê yekê ev pirsgirêka çopê di nava kolan û hem jî bazara Elhal de derketiye wekî sozekê da me ku wê di zûtirîn dem de jî hem wekî bernameyekê jî û hem jî Wê bêl derxistin di nava kulayên bazara Elhal de. Bi vî awayî bû Aras min dixwest bi rastî eger hevkarê min ê kamîran kamervan hîn behtir dîmenan bide xuyanîkirin yanî di werzê havînê ye fîkî, sebze, xirabe ne li ber tavikê ne behnekî nexweş derdixên hem jî dîmenekî cuda ji jîngehê didine xuyanîkirin jî me dixwest wekî gilî û gazin yên welatiyan li nava kolanê bidim ser ziman jî lê hin pirsgirêkên derketina weşanê li gel wan hebû. Ez jî hêvî dikim wekî ku şaredariyê jî soz da me ku di zûtirîn dem de ev pirsgirêk wê bê çareserkirin. Belê Novîn em jî karin ji şêniyên taxa Enteriyê bêjin nûçegihana me Novîn Elî xwe gihand cihê çop li wê derê pir bûye. Her wiha zor spas Novîn te xwe giyand hinek kes got şaredariya Qamişlo de rastî em gelek caran dixwazin tevlî me bibin hin agahiyan bidin me. Spasî ji bo te got te xwe giyand wa soz jî wa dane diriya nûçegihana me re Novîn Elî da ku ev pirsgirêk çareser bibe. Novîn Elî hevkara min ji bajarê Qamişlo bi awayekî zindî tevlî min bû. Zor spas Novîn. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de di demeke nêz de êdî gelê Serê Kaniyê bi awayekî ewle dikarin vegerin nav bajarê xwe. Piştî ku gelek civîn di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Hikûmeta Şamê ya demkî de bi taybet heger em behsa peymana 29 ê Çileyê bikin ku tê de êdî xaleke pir girîng bû ku her koçberek vegere nav mal û milkê xwe heger Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî be ku derê be di Sûriyê de be ji mafî wî vegere nav mal û milkê xwe. Ev demek e ku gelên Serêkaniyê bi taybet yên koçber ku çavên wan li vê gavê bû, li vê mizgîniyê bû, êdî karibin vegerin nav mal û milkê xwe. Hin pirsgirêk li Serêkaniyê de derketibûn ji aliyê çeteyên ku bi dewleta Tirk ve girêdayîn, daxuyaniyê tund dabûn, êdî kuştina Kurdan dabûn pêşiya her kesekî Kurd ku berê xwe bide Serêkaniyê. Lê niha Diyar e ku mudaxeleyek çêbûye ku êdî ew çete gerek ji wê derê derkevin. Yanî em jî dixwazin weke Rojava TV bêhtir bişopînin bê rewşa Serêkaniyê bi çawa ye û bi rêk û pêkirina sîstemkirina vegera koçberan wê bi çi awayî be, wê bi çi rengî be piştî ku gelê Efrîn vegeriyan nav bajarên xwe, gundên xwe, taxên xwe. Niha jî ku em bêjin ji bo gelê Serêkaniyê sîstemeke wê were dayîn ango hatiye dayîn êdî karibin vegerin nav mal û milkê xwe. Ji 2019 de ku piştî dewleta Tirk a dagirker êrîşeke hovane li ser Serê Kaniyê de pêk anî û dagir kir di riya çeteyên ku pê ve girêdayîn in, ji 2019 de heta roja îro de ku gelên Serê Kaniyê neçar bûn ku berê xwe bidin cihê bi ewle li Rojavayê Kurdistanê. Lê gelek zehmetiyan jî dikişînin, hin jê di nava konan de jiyan dikin, di germahiyê de, sermahiyê de gelek zehmetiyan dikişînin. Her wiha di xaniyên kirê de nin, ew jî bihabûneke dibêjin ev van zehmetiyên ku dikişînin ji ber ku çawa ji nav mal û milkê xwe derketin niha jî ku di bin konan de ne û di xaniyê kirê de ne. Tiştê herî zehmet ku ku mirov di welatê xwe de koçber be, ew jî ku koçberê serê kaniyê ye lê heman demê de jî ji 2019 de heta roja îro gelê serê kaniyê bi bi hemû biçûkên xwe, jinên mêrên xwe, kesên temen mezin berxwedaniyeke bêhempa û têkoşîneke dîrokî rastî kirin. Di hemû pêvajoyên berxwedanê de hazir bûn, di hemû qadên perwerdehiyê de, di saziyan de, di Aliyê siyasî de, di aliyê leşkerî de, tevî koçberiyê de cihê xwe di hemû aliyan de digirtin li Rojavayê Kurdistanê de û herdem hazir bûn. Ev jî berxwedaniyeke koçberên serê kaniyê bûn. Êdî ew dagirkerî bandor li berxwedaniya wan nekir û ew berxwedanî jî berdewam e. Derbarî vê mijarê de niha bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê Birêz Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberê Serê Kaniyê Tevlî min dembaş mamoste Mihemed zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Dem baş ji bo te û hemû temaşevanên Rojava TV jî. Belê zor spas. Mamoste Mihemed yanî ji doh de hin agahî we belav kirin wek mizgîniyek bû ji bo koçberên Serê Kaniyê di demeke nêz de vegerin Serê Kaniyê. Çi agahiyên herî dawî di nav destê te hene derbarî vê mijarê de di bi Rojava TV re parve bike, kerem bike. Belê careke din spas ji bo te mamoste Aras hemû xebatkarên Rojava TV jî. Geşedanên dawiyê ji bona mijara vegera koçberê Serê Kaniyê di van rojên dawiya meha Tîrmehê de gelekî tiştên ku me texmîn dikir gav bi gav bi cî tên. Yanî weke hûn dizanin ev serê heyv û nîvekê ye. Astengiya pêşiya herî ji bo vegera koçberê Serê Kanî mijara mayînan bû. Em dikarin bibêjin zêdetirî hema 70% jî êdî ew mayîn bi dawî bûne. Ji bo jî gava yekem ku em bikaribin hêviyekî vegerê ango proja vegerê êdî dest pê bikin. Em me xwest ku em rastî jî hema destpêka meha tebaxê ango yek hema destpêka meha heştan hinek ev gundên ku mayîn lê em bêjin dawî bûye êdî xeterî li wan gundan nemaye êdî ew gund amade ne ku yanî xelkê wê lê bizîvirin ê amadekarî hatiye kirine û ana jî bi wan malbatan re nîqaş tê kirin nêzî 50 heta 60 malbatî ye ku di destpêka meha tebaxê de ew malbat bi awayekî ewle bi em bibêjin bi hêza ewlekariya hundirîn ya bajarê Hesekê re bi şandekî hikûmeta Sûriya demkî bi amadebûna komîta koçberê Serê Kanî ev koçberê me bikaribin vegerin nêzî 15 gundên ku ji bo wan hatiye diyarkirin ew gundê ku em behsê dikin jî di dema di dema şer û pevçûnan de wekî xeta pêşîn bûn yanî em bêjin di navbera gundên Til Temir û Serê Kaniyê de Zirgan û Serê Kaniyê de ye. Ji bo ji ev gava yekem e yanî ne me mijara me ne tenê ev gundan tenê ne em ev hejmara em tenê behsê dikin lê ev gava yekem e ji bo ku em êdî rê li pêşiya vegera koçberê Serê Kaniyê vekin da ku ew koçberên di hundir bajarê Serê Kaniyê de jî ji wê dekê derkevin yanî. Yanî mamoste Mihemed yanî we ji gundewaran hûn ê dest pê bikin. Yanî sedem çi ye ji gundewara ji ber ku ew gundewar hatine paqijkirin em bêjin çete di wa gundewara tune ne? Ew gundewar hatine yanî ew malbatên biyanî yê ku di wir de bûn jê derketine û ew gund bi temamî ez dixwazim wê jî bêjim yanî ew gund dema ku xelk vegerê ne temamî hatiye hazirkirine jî yanî hinek wêranî heye xerabî heye dijî lê çêbûye jî. Lê me weke projek jî dest pê kiriye û gelek rêxistin û em bêjin dezgehên navdewletî jî gotine heger koçberê Serê Kanî bizîvirin dema li ser malên xwe em ê li wê dekê alîkariyê pêşkêşî wan bikin. Ji bona wê ev gundê ku hilbijartine ji çetan vala bûye, ji malbatên wan vala bûne. Xetên destpêkê ne em jî dixwazin weke destpêkê ji gundan dest pê bikin lê ji ber heta niha jî rewşa bajêr Ne ew rewşa ku em bixwazin temamî ewle ye ku heta em dest bi vegera koçberên Serê Kanî di nava bajêr de bikin. Baş e. Yanî ji bo hazirtiyan kesê ku vegerin Serê Kanî ango gundewarê Serê Kanî hazirtî çi nin wê bi çi rengî vegerin? Yanî hazirtî bi rengî hanê ne hev tensîqek heye hevkariyek di navbera rêve yanî çimkî ev malbatên ku wê vegerine piraniya wan li kampa rûniştine bi rêveberiya kampê re Heta bi rêveberiya herêma Serê Kaniyê Abdallah Ceşem jî beriya du rojan li parêzgeha Hesekê jî bû. Piştî ku biryara wî fermî wekî rêveberiya bajarê Serê Kaniyê hate erkdarkirin. Ew jî kar dikin di hundir bajarê Serê Kaniyê de dema ku ev malbatanan vegerin bikaribin tiştên lezgîn, alîkariya lezgîn ji bo wan bê pêşkêşkirin. Di heman demê de ji alê ewlehiyê je hêzên ewlekariya hundirîn ango bajarê Hesekê birêz Siyamed Efrînî jî û em bêjin Merwan El Elî jî ewa derbarê parastinê de gerantî dane parastina van ew ew malbatê ku vegerin û gundê wan wê bi parastî be ji bona ku şûn niha û şûn de jî ew pêvajoya gundên şûn de yanî ya pişt re jî êdî dest pê bibe. Belê Mamoste Mihemed yanî hin ragihandin hin ji aliyê dezgehan de derketin got malbatek hin malbat vegeriyane bê ku tensîq bi we re bikin. Ew sedem çi bû çima ev derket holê? Ana ev malbat rastî jî em nikarin wekî komîta koçberê Serê Kanî rê li ber her kesê bixwaze bigire vegere em bigirin yanî ji ber ew hinekî asta me jî derbas dike lê ev xeterêkê wê heye her çendî me diristsazî û dezgeha Yanî ez dixwazim vê bêjim mamoste Mihemed bibore birêz Mihemed yanî ez dixwazim vê bêjim heger ne tensîqa were be ma yê çiqasî ew malbat di xeteriyê de be. Ji xwe ev jî wê ez ê bêjim yanî ana mijara me ev e dema ku tensîqek di nava. Meclisa em bibêjin ya ku meclisên kampa hatiye avakirin, Komîta Koçberê Serêkaniyê, Parêzgeha Hesekê re bi em bêjin hêzên ewlekariya hundirîn de dema ku ev koçber em vegerînin di riya van saziyên me re em garantiya wê radikin. Em parastina van kesana jî radikin. Em dibêjin niha şûnde yanî tu kesekî heger bê girtin jî wê li pirsîn derheqê wan bê kirine, wê bi serbest bêne berdane jî. Lê evên kesê ku tek tek vedigerin jî rastî jî ew berpirsyartiya xwe radikin. Em ne nikarin berpirsyartiya hemû kesê ku ji ber xwe ve radibe. Ji ber ku pir caran me gotiye xeteriyekî wê pir mezin heye dema ku kes teke tek vedigere. Gelê me ev qas sal sebir kirine. Niha şûnde jî em êdî rastî jî rast e xelkê me dibêje em êdî gotinan têr bûne em dixwazin pratîkî be. Lê niha şûnde êdî pratîkî ye. A îro ez behsa dana weşana zindî ne deme di Rojava TV ana îro parêzgeha Hesekê berî wê li Serê Kaniyê ye. Şanda hikûmeta Sûriyê a demkî li bajarê Serêkaniyê hem ji bo bi ava stasyona Elok jî hem jî mijara ku ev koçberê Serêkaniyê di meha Tebaxê de vegerin dibe yekser ji alî wan jî tevî ana Serêkaniyê gelek malbatên biyanî jî tê de ne yanî ana xelkê Serêkaniyê çima nikane ê bajar vegerîn ji ber ku gelek malbatên din taxin Xiwêran û Til Hemîs û Til Bereq wan wan malên Kurdan de bicî bûne. Ji bona ku ev 50 malbat 60 malbatên ku Serêkaniyê dema vegerin Li beramberî wê jî dibe gava duyem ew malbatên hundir serê kanî de ew jî ji serê kanî derkevin. Yanî wê pêvajoyekî vegerê çawa em me gotiye pîlan kiriye gavek yanî şandekî ji vê dekê xelkê serê kanî vegere li beramberî wê dibe ew kesên ku destê xwe dayîne ser mal û milkên xelkê me yî serê kanî kurd bi taybet ewane jî ji nava serê kanî derkevin. Ev yek jî tensîq Wê meclisa Serêkaniyê me got mudîr mentiqa rêveberiya Abdallah Ceş'em û him jî em bibêjin rêveberiya ewlehiyê li bajarê Serêkaniyê ku bi navê Ebû Sedam tê naskirin û berpirsên wê rekê jî ew rol dane ser milê xwe dema ku ev koçber vegerin li beramberî wê jî di nava heftiyekê û wê kesên ku ji taxa Xiwêran û Til Hemîsê wê gavek ji 50 yan jî ser malbatî jî ji Serêkaniyê derkevine. Baş e. Yanî em bêjin ew daxuyaniyê ku dihatin dayîn ji aliyê çeteyên dewleta Tirk ve yên ku li serê kaniyê de dane. Rewşa wan çi ye? Yanî soz cidî hatiye dayîn ew kes derkevin? Ane ew dîmen yekser dema ku ji nava navçe bajarê serê kanî derket me bi Berpirsên dosya koçberan re yanî em bibêjin Doktor Mistefa Ebdî jî heta cîgerê parêzgeha Hesekê Ehmed Hilalî jî ber ku çûn û hatinê wan di nava bajêr de hene li ser gunavê wan bi xwe jî gotin eger bûyerekî careke din ê bi vî rengî rû bide di bajarê Serê Kaniyê ev kes in ku gefan li Kurdan dixwin ev kes in ku gefan kesê dixwaze vegerin bixwin wê cihê wan zindan be em rê nadin careke din ê bûyerekî vî rengî li serê kaniyê rû bide û rastî jî me piştre ev dosya şopand ku yekser ser vê mijarê hatiye sekinandine. Êdî her kesekî nav ew çekdar in bixwazin rabin gefan û kurdan bixwin çi bixwazin bikin nema yanî ji ber ku ji niha û şûnde êdî ez dikarim bêjim serê kaniyê yekser têkiliya xwe parêzgeha Hesekî re wê pê kirin. Tu jî dizanî temaşevan jî dizanê Berê di 19 Tîrmehê de biryara fermî ya Abdullah Ceşhem ji alî parêzgeha Hesekê derket ku weke rêveberê fermî û do jî li bajarê Hesekê bû komcivînek di navbera wan û em bêjin parêzgeha Hesekê re hate çêkirin ji bona ku ev mijara koçberan bê çareserkirin îro parêzgeha Hesekê li serê kanî ye ne tenê ji bo mijara avê weke min got ji bo ku ew kesên ku dest danîne ser mal û milkê Kurdan jî dibe ji nava bajarê serê kanî derkevin. Lê mijareke ku ev jî ez dixwazim di riya Rojava TV re zelal bikim her çendî xelkê me vê pirs jî dike yanî texmîn yanî her hêviya me ev bû ku dema xelkê serê kanî vegerin Weke xelkê me yê Efrînê hinek alîkarî ji bo wan bê pêşkêşkirin. Yanî hûn zanin ev ev malbatê vedigerin derê û pencerên malê wan hemû hatiye dizîne. We jî pir cara di bernameyên xwe de aniye ser zimana bê çekdar û malbatan çi bi serê kanî û malên Kurda hemû wêran kirine, talan kirine, şewitandine. Lê mixabin heta di vê kêliya hanê de di weşana zîndî Rojavayê TV Heta niha jî tu saziyek, tu dezgehek, tu rêveberiyek, tu em bêjin heta hikûmeta Sûriya demkî jî xwe nedane ber alîkariya madî ji bo koçberên Serê Kaniyê. Belê zor spas ji bo te Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberê Serê Kaniyê bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê tevlî bû. Zor spas mamoste te dema xwe veqetand û tevlî bernameya me bû. Gelek spas ji bo we jî. Belê. Belê bînerên me em derbasî mijareke deme bin. Di mijareke din de mijareke pir girîng bi taybet ji bo gelên bajarê Hesekê got ev demeke pirsgirêka kehrebê ango pirsgirêka jenetora derketiye holê. Ev demeke ku gelên Hesekê kêm elektrîk digên wa her wiha gelek caran jî bê kehrebe dimînin ew jî ji ber jenetor nayên bikaranîn. Dema ku weke Rojava TV me şopand me berê xwe da Cihên peywendîdar me pirsî çi pirsgirêka jenetora ye, hin caran dibêjin ji ber ku mazota xedemî ya xizmetguzarî nagihêje me, em jî nikarin jenetoran vêxin. Pirsgirêkan ev e, lê herî dawî jî zehmetiyên ku gel li bajarê Hesekê dikişîn, bi taybet vê rojên germahiyê de yên em bêjin werzê havînî de Ku pileya germahiyê zêdî çilê ye, ev jî ku tê aliyê astengî û zehmetiyan ku gelên Hesekê dikişînin. Gelek bangewazî, gelek nerazîbûn, rexne ji aliyê gelên Hesekê derketin da ku ev pirsgirêk çareser bibe û êdî jenetor bi werin bikaranîn û êdî di demê xwe de di saetên xwe de yê herdem yên berê ku weke çawa didan bajarên Hesekê gerek bi wî awayî be ji ber ku niha rewş pir zehmet e, havîn e, germahî ye. Niha jî da ku em bêhtir hûrguliyên vê mijarê nas bikin ez ê berê xwe bidim hevkara min Rolyana Ehmed tevlî min dibe. Dem baş Rolyana qewet be. Rolyana bawerim te niha berê xwe dayî şaredariya gel ya bajarê Hesekê. Pirsgirêka jenetoran çi ye Rolyana? Belê Aras, dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Wek danîn ser ziman yanî ev pirsgirêka kehrebê û qutbûna kehrebê ku mehek zêdetir e bi taybet yanî di vê havîna germ de wek tê zanîn pileya germayiyek gelek bilind e yanî rastî ji çelî jûr de derbas dike yanî yanî gelek gelek germ e. Di vê pileya germayê ya dijwar de hîna qutbûna kehrebê û gel bê kehrebe yanî mane rastî rewşa jiyanê gelekî zehmet kiriye. Bi taybet tu êvaran bimeyzînê dema kehrebe qut dibe ser bajar, bajar hemî tarîtiyê de dimîne yanî û di vê germayiya vê rengî de yanî mirov bê kehrebe bimîne rastî germahî ye û him bê kehrebe bûyîn yanî Yanî mirov nikare tehemûl bike, jiyan bike, zarok hene ji germahiyê nexweş dikevin yanî ji vê germahiya zêde yanî wek tê zanîn yanî him yanî bi taybet bajarê Hesekê wek tê zanîn ev bû ewqas sal av jê qut bûbû yanî him li ser yanî van kul û derdan jî hîna kehrebe jî qut bûye yanî rastî rewşa gel gelekî zehmet e yanî ji bo vê yekê wek tê zanîn ev Yanî bû mehek û zêdetir gel vê zor û zehmetiyan jiyan dike heynî niha çareseriyek nehatiye dayîn. Yanî gel pirî caran daxwaz kiriye, gel pirî caran daketina xwepêşandanan da ku vê pirsgirêka kehrebê çareser bikin. Lê ji aliyê ti aliyên peywendîdar ne ji aliyên fermî daxuyaniyek hatiye dayîn û ne gotine ku ev pirsgirêk wê çareser bibe. Yanî ev pirsgirêka kehrebê ji mehek û zêdetir vê rengî ye. Gel di rewşeke gelekî zehmet de jiyan dike. Yanî bûye krîzek rastî. Êdî gel nikarin mesela biçin ser karê xwe. Mînak sûkên bajarê Hesekê yên heyî yên miftî û hemû taxên wê derê dema saet dibe heft wan deran sûk hemî girtiye. Çima girtiye? Ji ber kehrebe nîne. Xelk nikarin dikanê xwe vekin, xirada bifroşin, pêdiviyên xwe yên jiyanî derxin, debara xwe yên jiyanê bikin yanî. Yanî rewşekî gelekî aloz e yanî. Bi taybet yanî Hesekê parêzgeh e yanî. Di di parêzgehekî vê rengî de girîngî nehatiye dayîn, kehrebe lê nîne, rewşa avê yanî wek tê zanîn ewqas sal yanî bûye pirsgirêkek nû duh bû yanî van du rojan di yanî ev ava elûk yanî derbasî bajêr bûye yanî. Yanî rewşa gel gelekî aloz e yanî gel feqîr e, gel nikarê yanî mesela alternatîfa yanî Yanî li hemberî muweldata ew jî taqa şemsiyê lewheyên rokê ne yanî gel nikaye wan lewheyan zû bi zû jî peyda bike yan bikire ji ber gel feqîr e yanî gel ewqas sal nav şer û pevçûnan de jiyan kiriye yanî ser van hemiyan jî hîna niha rewş gihiştiye asta ku gel bê bê kehrebe bimîne. Dema ku kehrebe nîn be wek tê zanîn kehrebe yek ji pêdiviyên jiyanê yên herî sereke ne. Kehrebe nîn be jiyan disekine yanî. Li kêlek wê jî av jî bi vê rengê yanî av û kehrebe pêdiviyên jiyanê yên herî sereke ne ku mirov ser wê yanî jiyana xwe derbas dike, debara jiyana xwe dike yanî. Bi taybet yanî nêrîna gel hemî ew e yanî heya kengî wê ev pirsgirêka kehrebeyê bi vê rengî be. Heya kengî wê rewşa xizmetguzarî bi vê rengî lawaz be. Bi taybet yanî piştî peymana ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyeyê ve ev pirsgirêka kehrebê derket pêş yanî hîna zêdetir bû yanî piştî ku ev bîrên petrolê ketin bin destê hikûmetê yan ango yanî ev entegreya ku çêbûye yanî niha ji ev kesên ku muweldata pê dixin kehrebe belavî nav taxan yan mala dibin ev mazûta wek dibêjin mazûta taybet ku ji wan re derdikefe wek berê nayê dayîn yanî. Êdî xelk dibêjin yanî dibêjin yanî ne mumkin e ku em di nav erdnîgariyekî û cografiyekî vê rengî jiyan dikin ku tijî betrol e, axa me bi betrolê dewlemend e, her kes dinya zanê ku Cizîrê yanî Rojavayê Kurdistanê bi betrola xwe tê naskirin yanî û em niha tenê daxwaza tenê mazûtê dikin tenê ji bo kehrebê yanî ne ji bo tiştekî din tenê ji bo kehrebê û mazût peyda nabe yanî ne mumkîn e. Ji bo vê yekê yanî rewşa gel pir zehmet e yanî gelek yanî xelk gazinan dike êdî gel dibêje em êdî westiyan yanî rastî dibêje em êdî westiyan em çiqas derketin xwepêşandanan me çiqas bang kir me çiqas gazin kir kes guhdarî me nake. Dibêje kes sankî derdê me yanî me hîs nake yanî a vê rengî gel rasterast vê rengî dibêje yanî dibêje heya kengî em ê vê rengî bin yanî bi taybet yanî havîn e dinya gelkî germ e tu nikayî derkefî derve yanî îja gel bi zorê xwe li malê jiyan dikin yanî hîn kehreba qut dibe hîn rewş her ku diçe germ dibe yanî gelo ew zarokên biçûk bi çawa wê bikaribin li hemberî vê germahiyê jiyan bikin li kampê koçbera yê serê kaniyê Yanî di wê germahiya herî dijwar de rastî jî him av jî nîne him kehrebe jî nîne. Hîn rewşa wan hîn zehmettir e yanî. Hîn gelekî zehmet e. Ji bo vê yekê banga gel ew e ku ev pirsgirêk were çareserkirin. Bi taybet niha ez li Şaredariya Gel a bajarê Hesekê me. Hatim li vê derê ji bo ku em hîn zêdetir nas bikin ev pirsgirêk wê bi çawayî çareser bibe. Gelo li vê derê Şaredariya Gel bi çawayî hewl dide vê pirsgirêka kehrebê çareser bike. Li vê derê mêvanek min heye. Belê Rolyana bibûre rastî pirsgirêkeke di aliyê çarçoveyê de derdikeve. Yanî ev heger we ev pirsgirêk çareser kiriba yanî dîmenê we hin ji ber aliyê we nî nizanim ji ber înternetê ji ber teknîkiyê we çareser kiriba da ku em careke din vegerin cem we. Yanî rastî ev pirsgirêk car caran derdikevin. We çareser kiriba, carek din vegerin cem te ji ber gotê berê xwe bide mêvanê ku li wê derê Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê da ku bêhtir agahiyan, hûrguliyan mijara ku te behs kir ji aliyê jenetoran de, ji aliyê elektrîkê de, ji aliyê ku jiyaneke zehmet rastî ku gelên Hesekê jiyan dikin. Yanî ji ber sedemên cuda cuda heger meselê jenetora bin, heger meselê Sûtemeniyê bin ango madeya mazotê ku kêm ji war tê ango car caran ji war e nayê. Me jî xwest hûrguliyên vê mijarê bêhtir nas bikin û li ser televîzyona Rojava TV re di riya bernameya Şopîner re derxin da ku em bêhtir bizanibin rewşa vê mijarê, rewşa vê pirsgirêkê çi ye. Yanî em dixwazin rastiya vê mijarê, heqîqeta vê mijarê êdî bi çi rengî çareser bibe, gerek e Yanî niha jiyan weke hevkara min Rolyana jî anî ziman yanî jiyaneke zehmet dijîn aliyên Hesekê bi taybet niha ku werzê havînî ye bajar bê elektrîk e bê kehrebe ye jenetor car caran bê kar dimînin ango ew karê xwe yanî nayên bikaranîn her wiha gelek caran jî bi saetên kêm elektrîkê didin bajarên Hesekê ji xwe her kes zane ji yanî di em behs şoreşê bikin ji destpêka şoreşê heta îro pirsgirêkê elektrîkê gelek derketin ji ber mijarên êrîşan bi taybet ji aliyê dewleta Tirk a dagirker her wiha êrîşên DAIŞ'ê pirsgirêkên elektrîkê derketine niha jî Hewldan hene ku êdî ev pirsgirêk werin çareserkirin, ne tenê li bajarê Hesekê, heger bajarê Hesekê be, Qamişlo be, hin bajarê din be ku mijarên pirsgirêka elektrîkê derketibe êdî çareser bibe. Weke Rolyana jî got rastî yanî gel di vî alî de westiyane mijara elektrîkê pir girîng e, mijara kehrebê pir girîng e. Bawerim Rolyana niha hazir e pirsgirêk çareser bûye. Hevalê me yê teknîkê tamam baş e. Berê Rolyana em carek din werin gel te pirsgirêk çareser bû. Yanî niha dikarin nerînên berpirsê şaredariyê bigirin derbarî vê mijarê de. Kerem ke. Belê Aras, ez bawer im pirsgirêk teknîkê de bû lê ez bawer im niha çareser bû. Em vegerin mijara xwe yanî rastî reşa gel gelekî zehmet e. Li gor wê jî em hatin şaredariya gel a bajarê Hesekê. Gelo ev şaredarî heya kijan astê vê gelê re çareser dibe yanî alîkar dibe. Niha li vê derê endamê komîteya Muweldata hene li vê derê yê jenatora. Wê ji me re bide xuyakirin ev rewşa heyî wê heya kijan Yanî kijan demê vê rengî be û ew bi xwe bi çi zor û zehmetiyan re derbas dibe. Li vê derê mêvanek me heye. Dema te baş be, hêvîdar im tu baş bî. Ereb sehlen ya hela. Gelek spas dikim. Wek tê zanîn hûn jî Komîteya Muweldata yê Şaredariya Gel a Bajarê Hesekê. Ev bû meheke gelê bajarê Hesekê yanî nav ewqas zor û zehmetiyan de zehmetiya kehrebê yanî çêbûye yanî rewşekî vê rengî jiyan dikin kehrebe nîne li bajêr. Him li beramberî vê yekê bi çawayî hewl didin vê pirsgirêkê çareser bikin. Ev serê heyvekê ye, ev pirsgirêke gelkî mezin cem me çêbûye. Ev kengî çêbûye? Ev heya piştî ev betrolê ketî destê hikûmeta demkî de ev pirsgirêke gelekî mezin cem me çêkirî. Yanî Çenator kehrebe bûyî xewn ji miletê me re em sibeha em tên çaredariyê berê xwe didin me dibê ka gelo îro heyî tune yî yanî bûyî xewnek ji milet re tev vê germa bilind zor û zehmetiyê zarok hene zilamê mezin hene di vê germa hene wek zehmet gelkî zehmet e û berê xwe didin me û em ke Şaredarî wek dibê tiştê bi dest me derdikeve em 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 tişkî nikarin ji wan re bikin çima ev piştî ketî destê ev hikûmeta demkî de em berê xwe didin rêveberiya xwe dibê ji merhelekê bibîne ev bajarê şehîda yê ê berxwedanê yê hezarê şehîda danê ne ji bo em bê kehrebe bimînin Milet dibê hûn ser bîrê Behrênê ê ê ê neftê çilo hûn nikarin sarîcekê hûn mazota vî van jenetora bieminînin. Yani gelkî zehmet e ji me re. Belê. Belê yanî niha tiştek destê we dernayê. Hûn wek şaredariya li bajarê Hesekê yanî ji bo pirsgirêka kehrebê Te anî ser ziman yanî ev tişt derveyî hêza we û îradeya we ye. Ev yekser girêdayî yanî aliyên peywendîdar ku ev bîrên betrolê ku destê wan dane ew lazim e yekser tedaxul bikin û yanî betrol bikefe yanî mazot bikefe bin destê we yanî ev tişt derveyî hêza we ye yanî. Gelo we ti carî peyamê xwe yan raporê xwe yê taybet rê kirine ji bo rewşa geliyê bajarê Hesekê ji aliyên peywendîdar da ku yekser yanî mudaxele were kirin û ev tişt çareser bibe? Belê. Ti derî nemayî wek dibê me lê nexistiyê bes em dixwazin vê mişkila hanê yanî miletê me tişek nexwestin ev çi xwestine ev cenetora dixwazin hela wek dibê a av ev bûyî bi sala bê av jiyan dikin zor û zehmetiyê dibînin ev nebûyî çend ro emel cim xelkê çêbûyî dê belkî ev ava elok dîsa vegere ava elokê vegere îca cenetor çûn kehrebe tune yê. Milet zor û zehmetiyê gelkî dibînin. Pirsgirêkek bi dawî bû, pirsgirêka avê dawî bû, niha dest bi pirsgirêka kehrebê bûye yanî. Ana îca milet wî xewn ji wan re her du roj sê roj e wê miwelde vemire wê îca pirsgirêk dekeve orta xwediyê miweldê û ê milet û ji ber dibe mişkile yanî. Ana bûye pirsgirêka gelkî mezin di nav milet de. Tu yanî li hûn wek şaredariya bajarê Hesekê piştî yanî te anî ser ziman yanî we hemî aliyên peywendîdar we peyamê xwe ji bo wan rê kir, we rapûrên xwe rê kir ji bo ev pirsgirêka kehrebê ku gel jiyan dike. Gelê ji aliyê wan aliyên peywendîdar ti peyam hatin dayîn yan na? Na heta na hîna kesî tiştek me venegeran tişt ti daxuyanî wilo resmî tiştek xuya nekirî. Yanî milet jî ana wilo wek dibêje ew jî darû tê berê xwe didin me û em jî dibêjin gelek ev îdara me zatî gerek ji xelkê re bo dihînin ka çi sebeb ew ji me wek dibêje helekê bibînin em ji vê pirsgirêkê xilas bin her derê yanî pêlê ê germê bêtir dibe û zehmetî bêtir bêtir dibe. Belê gelek spas dikim te her hebî înşallah ev pirsgirêk di zûtirîn dem de çareser bibe. Ya Rû Sehlen ya hela. Belê a rast yanî wek tê dîtin yanî ev peyamê endamên Şaredariya Gel a bajarê Hesekî ne ku bi hemû hêza xwe hewl didin ku vê pirsgirêka kehrebê çareser bikin û her wiha yanî ev rewşa kehrebê bi dawî bibe û êdî gel vê rewş û vê krîzê derbas bike. Belê Rolyana zor spas ji bo te her wiha mêvanê ku tevlî te bû ku rewşa jenetoran zelal kir êdî niha diyar e ku jenetorên Hesekê bê mazota xizmetguzariyê bangewazî ew in ku cihê pêwendîdar cihê sutemeniyê êdî. mazotê peyde bikin da ku elektrîkê bidin gelê Hesekê. Rolyana Ehmed hevkara min ji bajarê Hesekê tevlîn bû. Belê bînerên me em jî vê awayî digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya şopîner. Mijarê me vê awayî bin hêviya me ew be bi dilê we be. Zor spas we me temaşe kir heta xelekeke din her şad û bextewar bin.